Bi navê Xwedayê dilûvanê dilûvîn, silav, rehmet, bereket dilûvaniya Xweda li ser we tevan be. Gelê heval û hogirên hêja ji wecîzeyên Risaleyê Nûr em gihîştine gotina 106an. Tev malê rezîn e di vî sûkê da, yanî ango di dunyayê da. Nexwe ne hêjayê kirînê ne, ku wisa ne bibore, derbas bibe. Malê rind di piştê de rêzkirîne, ku ew jî axiret e. Demek değmez ki alınsa, çürük maldır hep bu çarşıda. Öyle ise geç, iyi mallar dizilmiş arkasında. Tabi ahiret kastedilir. Pêdiviyek geçtî û herî giring tenê ahirete. Umumî ve en mühim bir ihtiyaç ancak ahirettir. Evê çavê pîşiyê xwe liqand û aferandiye, rojê jî evî aferandiye. Sivrisineğin gözünü halk eden güneşi dahi o halk etmiştir. Ger dayı ne xwesta, xwestin ne dida. Eğer vermek istemeseydi, istemek vermezdi. Xwe mezin nebîne, dê tu küçük bî. Büyük görünme, küçülürsün. Emanetê Xweda bin, Xweda alîkarê we be inşallah.